Dayı. Dayıka min. Nameyek ji Cemîl hatiye. Bixwîne ketire min. Azadî. Xuşkê, ev bû çend heftê ku ez li we negeriyayme. Ez dizanim niha we gelekî mereqa min kiriye. Nehate hişê min ku ez nameyek ji we re binivîsim. Hûn jî dizanin ez piçek kêm aqil im. Ez baş im. Bihêz im. Lê piçek bêhîvî me. Çûka min azadî mir. Piştî min bi te re axivî, cizayê disîplînê dane min. Ji ber ku min şert û mercên girtîngehê ji te re gotin. Ez niha di hucrê da me. Ne dihêlim ku ez telefonek bikim, ne jî hewayê bistînim. Tu cudahî di navbera min û azadiyê de nemaye. Ez jî wekî wê di zindanê de, di nava qefesekê da me. Azadî mir û ji qefesê xilas bû. Niha ez di şûnavê ketim qefesê. Lê ez baş im. Xuşkê, li hemberî vê zilm û zoradiya wan, vê neheqiya wan, min dest bi gireva birçîbûnê kir. Mereqa min nekin, ez baş im. Ev bû 2 heftê ez di girêvê de me. Êdî birçîbûn min aciz nake. Ez bi bawerim ku wê her tişt baş bibe. Bawer bike xuşkê, çi qenc, çi xirab. Di nêzik de ez ê li vir derkevim. Hicre, cihekî wisa zêde xirab nîne. Li vir jî wext derbas dibe û diçe. Min her rojan çi dikir di hicrê de? Ez wî dikim. Wext pisporê karê xwe ye. Dizane wê çawa derbas bibe. Hûn çi dikin? Dayîka min berfo çawan e, bavê min, xwişk û birayên min. Tev baş in gelo. Ez dizanim nihewe te wan pir mereqa min kiriye. Lê aram bibin. Ez baş im. Xuşkê, tu jî ji hemûyaran bêje, Cemîl baş e. Cemil, gazeten geldi. Cemil, boşuna umutlanma. Bir şey bulamazsın. Bak burada böyle aç aç ölüp gideceksiniz. Ye yemeğini. Canına dikkat et.
Aman kime ne anlatıyorum ki zaten. Cemil. Hadi gözün aydın. Masken de geldi. Cemil maskeni al. Kime ne anlatıyorum ki zaten. Wek hûn jî dizanin şert û mercê girtîngehê tu caran xweş nebûne. Niha jî xweş nîne. Lê çi bikin? Xwişkê, agirê xerîbiyê ez şewitandim. Min gelekî bêriya we hemûyan kiriye. Bêriya gundê xwe, bêriya axa xwe, bêriya hewayê xwe. Min bêriya xwarinan jî kiriye. Xwarinên te. Bi taybetî jî rêçala te ya hejîran. Tehma hejîran dikeve devê min dernakeve. Ez nizanim ji ber çi ye. Gava ez ava bi şekir divexwim, tehma hejîran dikeve devê min. Wisa tehmekî hindik jî neha. Wek tu ji dara hejîrê vê hejîrekê vekî û bixwe. Bi taybetî jî ev sê rojên dawiyê qet tehma şekir naye devê min. Bi temamî tehma hejîran tê. Cemil Cengiz. Kahvaltını yaptın mı Cemil? Yok, yapmadım. Domatesleriniz hormonlu. Salatalıklar da öyle. Peynir desem peynir değil. Bir otlu peynir verdiğiniz yok ki. Ucuz peynir yaramıyor bana. Dokunuyor. Ulan Cemil. Ne geliyorsa başına bu dilinden geliyor ha. Min gelekî bêriyan hejîra û tavê kiriye. Ew rojên ku min bin germahiya tavê de heta êvarî palihî dikir tên bîra min. Ez dibêjim xwezî niha ji derfetê min hebûna û ez heta êvarî dibin tirêjên rojê de xebitîbam. Bila çermê min li ber tavê ji xwe re têra xwe bişewtiya. Bi kurtasî min gelekî bêriya hemû tiştan kiriye. Xwişkê, ji min re dirêj û dirêj binivîse. Çi hebe, çi tunebe ji min re vebêje. Çi bûyer hebin, ji min re binivîse. Pirtûk û rojname êdî gelek kêm û zehmet tên li vir. Haya min ji dinyayê qet tune. Ji ber vê yekê hemû bûyeran ji min re binivîse di nameya xwe de. Çend pirtûkên xwandinê jî ji min re bişîne. Xwişkê, ez yek û yek wêneyên we hemûyan dixwazim. Bi taybetî jî wêneyên dayika xwe. Bêjê ez destê wê maç dikim. Hesreta wê di dilê min de ye.
Ez destê we û çavê we hemûyan maç dikim. Ez başim, bihêzim, ji nexweşiyan dûr im. Ez hêvîdar im ku hûn jî ji nexweşiya dûr bisekinin. Xwedê başiyê bide me hemûyan. Xwedê gel başiyê, mafiyê jî bide. Bimînin xêr û xweşiya da. Mereqa min nekin. Av diherike, riya xwe dibîne. Bêguman, em jî wê bibînin. Cemîl. قربان دایل کتابم تا میذاریم تکی میدن که برا تا خواستم ایمانی نخوری تا تو میذاریم چل تاکل بی تکا سبت نگو بیتا تکا سغری غرازای تا نکل بیتا چو هکر جو تا دولا دوی جو تا رازان حدو سری خدونا تا چو بونی سرین تا دیگران خراب کرده سیدی از قربینا دیگران تیشن دیو دابدن حتی سر خودانه ایستان حصل از دیگرین تکالن تنالن تایدی جیگران کلاخوی تا چوادی نیسارینه فلک خواهی نمت خوابی نمارا نه فلکی فلک ما خواهی نه دایی مت خوابی نه چوادی نیسارینه فلکی